Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Sêdayê Mala Xelîlê Sêrtî desta dersa ji Nehcul Enamê. Dibê mebhesul îxtiyarul cuzî. Behsa îxtiyara cuzî dike. Yanî cuzê îxtiyarî. Yanî Allah Teala hinek qetek îxtiyar daye me. Yanî got em keyfa xwe ne em karin tişna bikin tişna nekin. Tişna hene ne bi îrada me çêdibe tişna hene jî bi xwesteka me bi tercîha me bi xwestina me çêdibe. Ê dema ku me xwest Allah Teala jî îcad dike. Xuda xaliqê cumle fi'lê te ya welî îxtiyarî bi destê te ya. Xwedê Teala xaliqê cumle fi'la te ya. Yanî hemû fi'lê ku tu dikê kirin, rabûn, rûniştin, îştexalî filan bêvan em çi fi'lê bikin, çi fi'l û kirin ji te peyde bibe Allah Teala xaliqê wana ye. Yanî Allah Teala wa çê dike. Lê belê welî îxtiyarî bi destê te ye. Îxtiyarî jî neqandin bi destê te ye. Lewra Allah Teala dibê Wallahu xeleqekum wa ma ta'melûne. Allah Teala we jî û emelê ku hûn dikin jî Allah Teala wa xuliqandiye. Leha ma kesebet wa aleyha ma kesebet. Leha ji nefsê rê ma kesebet qenciyê ku kirina wa aleyha di aleyhê wê dê mektesebet neqenciyê ku kirina. Vega hinek dibêjin dibê na dibê her kes fiila xwe dixuliqênî. Ew wê fiilê dike ne wilo ye. Allah Teala dixuliqênî. Û hinek jî dibê na wela Çi çêbibe ne bi îrada me ye, ne bi riza me ye, ne bi îxtiyariya me ye. Yanî bi mecbûrî. Mesela yek qenciyê jî bike, xirabiyê jî bike dibe mecbûrî, dibe Allah Teala wî mecbûr dike. Ne wilo jî ye. Tu bi îxtiyariya xwe dikî, tu bi riza xwe dikî, piştî ku te tercîha xwe lê danî Allah Teala jî dixuliqênî. Ewa mubdi'ê fi'lê kasib tu wî Ceza karê fi'la ku talib bûyî. Ew e mubdi'ê fi'lê. Ew e yê ku fi'lê ji tunebûnî çêdike. Kasib tu wî. Yanî yê ku kesb dike, bi dest dixe tu wî. Û cezakarê fi'la ku talib bûyî. Tu talibê kîjan fi'lê bê, Allah Teala cezakarê wê yanî wê cezayê wê bidê te. Tu talibê qenciyê bê, wê Allah Teala cezayê qenciyê bidê te. Tu talibê xirabiyê bê, wê Allah Teala cezayê xirabiyê dê te. Esergo li fi'lê mureteb dibit, bi îcad û fi'la wî peyda dibit. Dema ku eser li fi'lekê çêbû, mesela te fi'lek kir ji wê fi'la te eserek diqewimê, ha ew bi îcad û fi'la te peyda dibe. Yanî tu wê fi'lê dikî, mesela niha ava min raşte vê tasa avê. Ev ya Biraştina min e Allah Teala jî çê dike. Ez ê niha vê avê birjênim ev dilê şil bibe. Bi îcad û fiîla Allah Teala peyde dibe. Dema ku eserek li fiîlê çêbû bi îcada Allah Teala û bi fiîla Allah Teala peyde dibe. Elhamdülillah. Yani insanek wê fi'lê bike Allah Teala jî îcad dike. Ha te li nekiribane Allah Teala çê nedikir. Naxwe sûcdar dîsa tu wî. Allah Teala te mecbûr nake. Lê got te bi riza xwe ew riza daye te. Ew serbestî daye te. Ew tercîh heq daye te. Got te xwest qenciyê bike wê Allah Teala qenciyê îcad bike ji te re. Te xwest xirabiyê bike. Te dest avê te xirabiyê wê Allah Teala xirabiyê bi dev te bibêne. Dişîtin we bê fi'lê peyda bikit. Allah Teala karê dişîtin, karê bê fi'lê jî, bê fi'la te jî wê eserê çê bike. Û go bê çav û koran bîna bikit. Karê ê bê çav û yê kor bike go bibîne yanî. Bê çav jî Allah Teala go dîtinê jê re çêke karê çêke yanî. Ewî fêlê cumla dibê illet in welêkin ne xalî ji maslahet in. Fi'lê Allah Teala ewî yanî Allah Teala fi'lê wî cumla hemû jî bê illet in. Her tiştan ku Allah Teala dike illetekî wê nîne. Ne ji ber ti illet û ti sebebî dike. Êma ku em tiştekî dikin illetekî wê heye, sebebekî wê em dikin. Lê welêkin ne xaliyê ji meslehet in. Lê belê ev fi'lê Allah Teala kirinê wî ne bê meslehet in, ne bê feyde ne. Îlla hikmeteke wan, mesleheteke wan heye. Yanî em wê hikmetê nizanibin jî hey hikmetek tê de heye. Tiştek bê hikmet çênekiriye. Lê belê sebebê wan nînin. Yanî êma em tiştekî dikin mesela niha zivistan e. Em cilê germ xwe dikin. Illetekî wê heye. Lê Allah Teala jê re ti illet nîne. Çê dike lê belê her tişta ku çê kirî hikmeteke wê jî heye. Em wa hikmeta nizanim jî heye. Her tiştê ku helal û heram kiriye, serbest kiriye, yasax kiriye hikmeteke wan heye. Menfîeteke wê heye. Lê ji Allah Teala re ti sebebek, ti illetekî wê ku hewce bê û bike nîne yanî. Xuda xaliqê cumle fi'la te ya, welî îxtiyarî bi destê te ya. Ew e mubdi'ê fi'lê kasib tu wî, cezakarê fi'la ku talib bûwî. Eser go li fi'lê mureteb dibit, bi îcad û fi'la wî peyda dibit. Dişîtin we bê fi'lê peyda biket, go bê çav û koran bîna bikit. Yanî bike ku bibînê. Ewî fi'lê cumla dibê illetin welêkin ne xalî ji maslahetin. Axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û mangewazîya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.